Dinhada karkirin dinava proje stratejiya ava Akirê bi rêjeyeka berçav kêm bûye. Rêveberê proje jî diyar diket bêgîrûbûna vê projeyê bi tinê welatiyên Akirê dê zerermend bin. Wekî zanin projeya Akirê ji projeyê stratejiye kujmê projeyê 89 milyar û 470 milyon dînaran. Rêja encamdana projeyê heta ku avro geştiye 45 salê. Karkirin wekî hing bînin bi şêwekê giştî ya hatiye ya kêm bûye yan ku şên bijîn ya lawaz e ji ber ku qeyranên darayî kartêkirneka nerînî kiriye li ser encamdana vî projeyê. Bu zanîn ev proje eger hatû pitir gîro bît yan ku bêhêta rawestandin ev e dibîte zerarmendekê xelkê Akirê. Pêşter rastî stafê ji kompaniyê zûrtir me dîtin mesela serkarî daşûlken û kar pitir rêveçû belê panûke gelek rêjekazî ya kêm bûy stafên xwe verekirîne ve hemî ji ber qeyranên darayî. Em daxwast dikin ji layinên peywendîdar ke avrekî ji vî projeyê bikin. Doka proje nehêta rawestandin û pitir kar bête encamdan doku zîtêr xilas bibî ji berjevendiya giştiya xelkê Akirê. Endamekî li jina şarewaniyê li civata parêzgeha Duhokê daxwazê ji hikûmeta herêmê diket ku çarekî ji bo vê projeyê bibînît. Çunkî di êrişa avê bu hezaran welatiyên Akirê çareser ket. Diyar ev projeya rêjeya 150 hatiye cêkirdin û kariyê tê da berdewam bi şêwekî besî sist e. Me dawakarîn li Encûmenê Wezîran ev projeyê pîte bête dan û budce bo kompaniya cêbecêkar bihête dabînkirin da hindî zû ev proje bihête cêbecêkirdin û temam bibîtin çunku gelek giring e bo devera Akirê nêzîkî 100,000 kesa dêsûtmend bîtin ya pêtiviya ev proje yani istîthnaek bo bihête kirdin çunku projeyekî gelekî giring e bo deverê ke temam bibîtin. Taban gileyê geneme çunku em nav hewelat yani em zanîn ev proje yani dî gelek faydê hebîtin herkê cêbecê bibîtin. Proje stratejiya ava Akirê êke ji projeyên herî mezin li sinûrê parêzgeha Duhokê ku bi kojmê 9 milyar dînaran dest bi kar bûye. Lê piştî borîna çend salan heya niha bi tinê nêzîkî 50% vê projeyê temam bûye. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akirê.